Belê hîvî helbet li hindek cihan yan li hinek peyça û li sosyal medyaya dengoyê wê yekê belav bû ku ev zarokên ne tomarkirî yan ev ê ji nû ji dayî bûn yan ev ên kartên xwe temam nekî niha derfet dergeh hatiye vekirina ku ew dubare xwe tomar kene ve ku berî demekê piştî biryara Wezareta Bazirganiya Iraqê ew kartên Bay'ê û kartên erzaqên bijîn evên elektronî dergeh hate daxistin evê neçêkirîn beşê xorakê wan hate ragirtine. Em zanîn carê heta çendê ew dergeh hate vekirine ew dengowa heta çend rast in no em rêveberiya rêxistina ahet xwarinê ne. Digel me de berpirsê ragihandina rêveberiya rêxistina ahet xwarinê mamosta Qeys Weys digel me de em li wan pirsyara dikin jêkên em zanîn xelk çawa seredana vê diket ew çi dengo ne çi rastiya wan heye yan jî xelk vê çi pêngava Pavê ji bo wê çendê mamosta girtû kerem ke vêrê. Dem baş mamosta Qeys. Xêr hatin. Mamosta ew çi dengo ne belev bûne ew kî ne bi gavê seredana rêveberiya hewa dikin rast e evên ji nû ji dayik bûn têne tomarkirin yan çawa ye? Destpêkê em xêr hatin. Gelek xelkê seredana me diket ji ber hindek dengoyê li sosyal medyayê taybet û hindek televîzyona jî hatiye belavkirin ku muameleyê divebîn û xelkê tê seredana me diket. Wekî muamelê Zêdebûna biçîka, zêdebûna kesa, ê zewacê te ewê te ve du sê sal e zewac kirî hêjta muamele neçêbîn. Belê em li vêrê bo hewe diyar kin ku çi rastî bo vê çendê nîne û ev muamele nehatîne belavkirin û ya diyar e ku Wezareta Bazirganiya Iraqê û dîvda Wezareta Bazirganiya Herêma Kurdistanê ya belav kirî ku bi tenê ew kesên Ew kesên xwe secil nekirî, bîtaqa erzaqê ya hey xwe daxilê vî sîstemî nekirî, erzaqê wî yê çû erzaqê xwe vehî vê erzaqê wî qet'e bî ya bo diyar boy ew bi tenê tên seredana me dikin û careka dî wî navê xwe dikene sîstemê erzaqê de da erzaqê wî cara heyva bêtin bi zivrî te ve. Mamosta eger em bêjin evên bo nimûne navên xwe tomar kiribûn yan jî hindeka cinsiyet wan keve bûn cinsiyet xwe yanî regeznameyên xwe nû nekiribûn niho regeznameyên xwe ew beşa xorake wan yan erzaq wan hatiye ragirtine niho regeznameyên xwe nû kirîne ve ye ew dikarin seredana we bikin yan jî carê ew çi ji bo wê çendê jî nîne. Hindek ji wa du heyva mecal dabû erzaqê we qet'e nekiribû. Vê heyvê erzaqê we jî qet'e kirî û Bexda Wezareta Tîcare Bazirganî ya diyar kirî ku hema her demê sîstem vebû ew jî dê şên xwe daxil kene ve. Li dîf ewa hewa gotî bîstî heyvê yanî bîte sibahî dê vebîtin bes eve sê ji van dane me rastî û dane xelkî û dîf ji vanê xwe nînin. Bi aneya Xwedê bîstî heyvê sibahê em jî li hîviyê ku ev muamele vebin û xelk bişêt evê cinsiyet we kevin careka dî erzaqê xwe daxil kene ve û her muameleka hebîtin ku waya birya day ewil tişt vebîtin zêdekirina zaroka em jî li hîviyê wekî xelkî hema biryar da em dê ragehînê bi rêka we û rêka hemî kenalê. Mamosta Qeys, yanî gelek xelk îhtîmala yanî nizanin ka carê bîstê heyvê piştî bîstê heyvê ew dergehe dê vebite yan ne yan jî el applicationê dê vebite ve ne xelk dikarin çêkin yan ne we tiştek we rêka keye xelkê peyagah derkin yan jî xelk hema dê seredanê rêveberiyeke tu bizane dika çi bû yan ne. Dê belav kein her me peycê hey rêveberiya me û dê belav kein bi rêka hewe jî hemî ragihandinê Herêma Kurdistanê hemiyê. Ev e dê xelk pê hesiyêten. Ya duyê jî kes seredana rêveberiyê di rêkxistina pilêtê ahên xwarinê nakete ku divet bît. Herêk me ev zehmete we birî, me ev şoleyê kirî hemî herêk li mala xwe muameleyê dest pê biket. Bi rêka xizmetguzarî, bi erebî jî xedemate heçî bi erebî çêkir bît. Bi rêka xedematê dê daxil bîtin zarokê xwe heke vîjo ka dê çi muamele vin bin. Ewa biryara day ku destpêkê zarok zêde bin. Dê bi rêka xizmetguzariya applicationî de dê destê xwe lê det, dê biçîkê xwe zêde ket. Ka çi ku ji mê pareyê jî pê divêtin, dê detin û dê zarokê wî zêde bît heyva dî. Mamosta nêzîkî çend xêzana li Duhokê beşa xorakiwan hatiye ragirtine? Bi fermî bo me nehatiye diyarkirin bes gelek xelkê zêde dibît. Ew ê qet'e bûn eve çend e yanî yê zêdebûne ve berev zêdebûnê ve ne bes bi rastî fermî reqem nehatiye bo min ez bo te diyar kim. Zor spas mamosta Qeys Weys wekû berpirsê ragehndina rêveberiya rêxistina Ehmxwarine belê hêvî wekû mêvanê min de diyarkirin ew Dengo heta niha çi çi rastî ji bo nîne. Yanî heta niha kes nikare destkarî tu applicationê bike yan kesî zêde kete ve ew zarokê ji nû de bû yan evên karta wan ya niştîmanî nû kiriye ve lê çaverê ne piştî 20 peyvê yanî piştî sibehê ew ew applicationê ve bine ve. Belê hêvî.